Nêrînên Ocalan belav dibin. Felemezolog. Di çaryeka dawî ya sala 2023 de yek ji bûyerên herî girîng bêguman şerê Hamas û Îsraîlê bû. Rojhilata Navîn bi şerê ku ji berjewendiyên gelan zêdetir yên mezhebî û olî bûye gola xwînê. Trajediya ku li Xezayê tê jiyîn û bêdengiya li hemberî vê felaketê bi awayekî aşkere diyar dike ku êdî hêzên global û navnetewî rêçûna şeran diyar dikin. Mîna şerê Okrayna, Rûsya û Ezerbeycan Ermenîstanê. Di vî şerî de jî gelek mudexeleyên ji derveyî îradeya gelê herêmê li gorî berjewendiyên siyasî ên hêzên navnetewî tên pêşxistin. Ji ber van nêzikatiyên komkujiyên ku artêşa Îsraîlê li Xezayê pêk tîne, rewa û ji nedîtinê ve tên. Rastiyeke din a vî şerî jî ew e ku hemû sazî û rêxistinên navnetewî yên ku qaşo neteweya cîhanê temsîl dikin bêbandor dimînin. Ev saziyên ku li şûna parastina mafên netewe û gelan biparêzin, êdî bûne parastvanên herî mezin ên welatên sermeyadar û modernîteyên kaptalîst. Lewma divê mirov ji sazî û rêxistinên ku xwe li ser nirxên gelan ava kirine tiştekî hêvî nekin. Bêguman ev nêzikatî ne tenê di mijara Îsraîl û Hemasê de heye. Pergala tecrîda girankirî ya li Girava Îmraliyê jî encama heman têgeh û siyasetê ye. Li hemberî vê tecrîda ku bi her awayî dûrî nirxên mirovahiyê ye û hemû pîvanên peymanên navnetewî binpê dikin jî bi heman şeklî bêdengiyeke mezin heye. Ev jî aşkere dike ku têgeha edalet û mafên mirovan bûne amûra bazarî yên di destê hêzên navnetewî de. Li hemberî vê têgeha ku îradeyê gelan înkar dike, li seranserî cîhanê hêzek mezin derdikeve holê. Ji çar parzemînên cîhanê îro li dijî vê pergala xitimiye gel serî hildide û doza edaleta civakî ya ku nirxên gelan ên hevpar diparêze dikin. Bêguman di vir de rola pergala alternatîf ên ku bi her awayî nirxên civakî diparêze derdikeve holê. Îro em dibînin li seranserî cîhanê gel bi bîr û baweriyên mezin xwedî li paradîgmaya Rêber Apo ya neteweya demokratîk, ekolojîk û azadîxwaziya jinê derdikeve. Di pêngava dehê cotmehê de bi awayekî aşkere derket holê ku êdî ne tenê gelê Kurd, ango yên Rojhilata Navîn li çar aliyên cîhanê gel xwedî li Rêber Apo û nêrînên wî derdikeve. Li hemberî kaosa ku pergala netewdewlet li ser gelan ferz dike, pergala netewa demokratîk êdî bûye hêviya herî mezin a gelan. Lewma em îro dibînin ku ji her beşên civakê kesayetên naskirî û xwedî nasname xwedî li nêrîn û paradîgmeyê Rêber Apo derdikevin. Ev hêza civakî ya li dora Rêber Apo û fikra wî kom dibe, ji bo pergala sermayedar ku xwe dispêre înkara nirxên civakî xetereyeke mezin tê dîtin. Ji ber vê yekê hemû pîvanên navnetewî tên binpêkirin da ku tecrîda li Îmraliyê bidomînin. Di dehê cotmeha îsal de bi pêşengiya dostên Rêber Apo bi ser navê Ji Abdullah Ocalan re azadî, ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî pêngavek cîhanî hat destpêkirin. Li seranserî cîhanê 74 navendên cuda, akademîsyan, siyasetvan, rewşenbîr, hiqûqnas û her wekî dîn ji beşên civakê kesayetên bi daxuyaniyê ragihandin ku ew li dijî tecrîda xwedî li nêrîn û paradîgmaya Rêber Apo derdikevin. Di çarçoveya vê pêngavê de di navbera 7 û 15 Kanûnê de ango di hefteya mafê mirovan a cîhanê de li çar aliyên cîhanê çalakiyên xwendina pirtûkên Rêber Apo hebûn. Ji gelek neteweyên cuda zanist, akademîsyan, mamoste, lêkolîner, civaknas û her wekî dîn gelek kesan pirtûkên Rêber Apo xwendin û banga dawîanîna tecrîda li Îmraliyê kirin. Bêguman ev ne tenê roja xwendina pirtûkan e, ji wê zêdetir xwedî derketina li fikrê û îdeolojiyeke ye. Em bala xwe bidinê, li çar aliyê cîhanê kesayetên naskirî derdikevin û doza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin. Di şexsê Rêber Apo de ew xwedî li paradîgma ku alternatîfa herî xurt a netewdewlet tê dîtin derdikevin. Lewma divê têkoşîna li dijî tecrîda li Îmraliyê ne ji rêzê û seranserî bê dîtin. Ev têkoşîn aliyên wên îdeolojîk û xurt hene. Ger li gorî wê nêzîkatiyê jê re were kirin, wê hîn bêhtir bi xurtî bê meşandin. Roja xwendina pirtûkên Rêber Apo ji vî alî ve girîng e. Her kesên ku ji pirtûkên ku Rêber Apo di wan de bi awayekî berfereh behsa paradîgmaya netewe demokratîk dike, dixwîne, xwedî li vê paradîgmayê jî derdikeve. Ji xwe Rêber Apo jî gelek caran di hevdîtinên xwe yên li gel parêzeran de digot, Min hemû tişt di pirtûkan de nivîsiye. Yên dixwazin min fêm bikin divê pirtûkan dubare sêbare bixwînin da ku fêm bikin ku ez têkoşîna azadiyê çawa didim meşandin. Ji ber vê yekê xwendin girîng e. Lê ji bo mirov karibe vê îdeolojiyê di warê jiyanê de jî pêk bîne, divê têkoşîna azadiyê hin mezintir were meşandin. Ger paradîgma netewa demokratîk di nav civakê de têkeve miriyetê, wê dawî li şeran û hesabên qirêj ên hêzên navneteweyî were. Wê demê bi milyonan kesên ku ji ber van şer û hesabên mexdûr bûne jî wê karibin li hebûn û îradeya xwe xwedî derkevin. Ji bo xurtkirina vê têkoşînê jî weke ku me di rojên xwendina pirtûkên Rêber Apo de jî dît ku li cîhanê êdî paradîgma bûye hêzeke xurt a alternatîf. Lewma hêzên navneteweyî yên ku îro hebûna xwe spartine pergala netewdewlet, ji bo pêşî li vê nêrîna nûjen û xurt bigirin, li ser mîmarên vê îdeolojiyê di nav hewldanên qirêj de ne. Ji vî aliyî ve tecrîda li Îmraliyê ne tecrîdek ji rêzê û sivik e. Ev tecrîd lingên wê yên îdeolojîk û xurt hene. Lewma divê têkoşîn jî bi heman awayî xurt û bi hêz be. Ji xwe êdî têkoşîna ji bo azadiya Rêber Apo bûye cîhanî û ya ku divê bê kirin jî mezinkirina vê têkoşînê ye.